Belê her Meclisa Sûriya Demokratîk MSD Rêveberiya Xweser û Fermandariya Giştî ya Qesedê civînek li dar xistin. Di civînê de aloziya li Sûriyeyê, şerê li dijî DAIŞ'ê û her wiha firehkirina têkiliyên navneteweyî hatin nîqaşkirin. Di civînê de siyaset û stratejiyên li Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê ku roleke sereke di çareserkirina aloziya li Sûriyeyê de dileyze hatin nîqaşkirin. Bal hate kişandina ser pêşbîniyên siyasî, leşkerî, xizmetguzarî û astengiyên ku gelê herêmê re rûbirûyî wê tên. Li aliyeke din jî teqezî li ser girîngiya diyaloga di navbera hemû aliyên Sûriyeyê de û girîngiya pêkanîna projeyeke demokratîk ku yekrêziya welat diparêze hate kirin. Her wiha nîqaş derbarê awayê parastina herêm û ewlehiyê wê de hate kirin û hate diyarkirin ji bo avakirina hevkariyên navneteweyî yên têkildarî pêşveçûna domdar jî divê xebat bêne kirin. Di dawiya civînê de derbarê têkoşîna li dijî çeteyên DAIŞ'ê û firehkirina têkiliyên erebî, herêmî û navneteweyî de jî nîqaş hatin kirin.